Patrîkê tevahî Rojhilat û Serokê Bilind yên Dêra Suryan ya Otradoks Mar Ignatios yên duyemîn gihişt Qamişlo. Li wir ji aliyê gel û nûnerên pêkhateyan bi taybet jî pêkhateyên Suryan ve hat pêşwazîkirin. Patrîk li çerxereya Sebe Behrat ve hat pêşwazîkirin û piştre bi kerwanekê berê xwe da Dêra Mar El Yaqûb.